Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja û tev de bi xêr hatin, ser sira hatin, ser çava hatin, ehlen we sehlen. Înşallah dîsa di weşaneke zindî de em ê bi hev re hinek ayet, hinek hedîs em ê înşallah bi bîr bênin. Bila xêra we bê gelê temaşevana. Vê weşana zindî hûn jî ji hevalê xwe re bişînin, hevalê xwe dawetî wê bikin. Û pirsê we hebin kerem kin gelî hevala pirsê xwe bikin hevalê Mardînî aleykum selam Xwedê ji te razî bê. Hevalê Eyûb ser çavan re te vîdyoya me parve kir Xwedê ji te razî bê. Mîrasel Mîraselî belê gotiye ma TikTok heram e an na heger tu di guneha de bixebitênê heram e heger tu di qenciyê de bi kar bênê ne guneha xêr e. Aleyküm selam ser çavara. Belê hevalê Cemîl Ellawî aleyküm selam ser çavara ehlen ve sehlen. Hevalê Memod bê ma dermanê dila çiya? Dermanê dila çiya? Dermanê wê helalî ye. Got bi helalî bê, heramî kete nav de bêhtir yê wî qelbî wê bêhtir bêşênê wê gunehkar bike, wê nexweş bêxê. Erê, dermanê wê helalî bikeve nav de. Got heramî kete nav de, kurik û keçik bê nîkah bi hevdû re xeber bidin, hevdû bibînin, li hevdû mêzênin, bi tenê bimênin, dest bidine hev, Evana heram e, zina ye, tiştekî fehş e, çepel e û rêke pîs e. Belê ji Batmanê hevalê Memo ser çava aleykum selam. Belê rênaskirin dengbêjî, stran tişta fehş û çepel û guneh tê de hebe heram e, guneh e. Bi kêr nayê behsa pîreka bike û behsa tiştê heram bike. Belê bîtko bîtkoîn hevalê mîrasel bîtkoîn heram ew jî. Nivişt a ger ayet û hedîs bê ne guneh a lê wekî dî nivişt guneh in. Hevalê Ferhat Cenabetiyê mo çilo ser xwe ra dike tê niyeta wê bêje ewil ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim û avê bi hemû bedena xwe de bike şil bike av pê de biherike temam. Belê Bismillahirrahmanirrahim hevalê Rasîm aleykumselam ser çava. Hevalê Rasîm aleykum selam ji Batmanê ser çavar ehlen we sehlen. Gelî temaşevanê bila xêra we be vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin ser çavar hatin ehlen we sehlen. Hevalê Qadir aleykum selam ser çavar hatin. Gelî temaşevanê em li benda pirsê we ne. Bi xêra xwe pirsê xwe binivîsênin. Pirsê we em li bendê ne. Û bi xêra xwe me bişopênin gelî hevala sayfa me taqîb bikin me taqîb bikin gelî temaşevana. Belê dîsa înşallah hedîsina Pêxemberê aleyhissalatu vesselam heqê zar wa jî Belê hevalê Mêrdînî ez di Facebookê de jî canlı yayîna dikim. Navê Facebooka min Mala Abdullah Kurdî Xelîl a. Heqê bav jî stû zar wa de heye, heqê zar wa jî stû dê bav de heye. Divê ku moj dê bavê xwe re qenc bê, baş bê, dilê wan nehêlê, gotina xweş û nerm ji wan re bêjê. Ji binê emr û fermana wan dernekeve. Heger tiştê tişta guneh ji me re bêjin em biya kesî nakin. Yanî dê bavê me jî bê tişta guneh ji me re bêjin em biya wan nakin. Ê wextê ku tişta ne guneh bê divê ku em biya wan bikin. Yanî dê bavê te ku bê neçe filan deverê divê ku tu neçî. Îro neçe bazê bajar, neçe filan deverê filan. Te got ez ê xanîkî kirim, erebekê kirim, got bavê te bê nehêla, bê nekira, divê got nekirî. Hevalê Hemza ji Îzmîrê Aleykumselam ser çavare ehlen wesehlen em jî ji vê dirê silafa lê dikin. Aleykumselam. Îsa mordem. Mordem çi ya? Ya Îsa navê pêxemberê Xwedê ye. Îsa tamam baş e lê îdî ew mordem. Min mordem fêm nekin. Hevalê Mêrdînê heme çi saetê be ez weşana zindî çê dikim yanî yanî saetê min ez jî nizanim. Divê zaroka min heye ji pîreke diya ez û diya wî lev nakin em bi hev re naştexilin guneh e yanî. Li zaroka xwe nemêzênê ya pîrek divê ku li zaroka mêzênê li malê ya. Nav cenabetî mo bigerê li mêja mol mo diçê tu nikarî li mêj bikê ava îdî gunhên mêjê dikevê stû te de. Heram e. Û melayket jî nêzîkî mo nabin. Ez li gundê Xelîlayê Kelboranê me hevalê Memo. Ez mana mordem nizanim çi ye. Hevalê Ferhat min pirsa te fêm nekir wela. Mordem. Mordem nizanim manewê çi ye yani. Heke manewê xweş bê xweş e. Belê gelî temaşevanan bi xêra xwe me taqîb bikin, me bişopênin. Hevalê Yehya, aleykum selam ser çavara. Gelî temaşevanan benda pirsê we ne. Ebu Hureyre Xuda jê razî bê dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam rojekê hal û ji me re got. Ma ez ji we re tiştekî bêjim ku Xwe Teala gunhê min ho pê efû bike û dereceyê min ho pê bilind bike. Me got belê ya Resûlê Xwedê ka ji me re bêje. Pêxember jî ji me re got, Welew zehmetî jî bê min ho destmêja xwe xweşik bigire. Nebê wela sermaya ez destmêj nagirim. Yanî welew serma jî bê tu destmêja xwe bigire. Ha ku ava germ hebe Tamam bi ava germ destmêj bigire. Lê ku ava germ nebe, nebe wela sermayê ava cemidî ya destmêj nagirim. Û zehf miho qebzê xwe, gavê xwe baskî camiyê ve herê. Ev jî. Û got te li mêj kir, piştî wê li mêjê, çavê te li mêjê, lê hêviya li mêjeke dî jî bê. Ha ev sekna di riya Xwedê de ya, ev gunhê miho efû dike û dereceyê miho bilind dike. Belê hevalê Qadîr ji Misêbînê aleykum selam ser çavana ehlen we sehlen. Belê hevalê Îsa tu dirê deyî tu şofêrî du roja sê roja heftîkê duh roja tu çiqasî jî dirê de bimênî heta tu vegerê welatê xwe Tu musafirî, li mêjê xwe bi kinîtî bike ê çarik'et. Li mêjê xwe yê çarik'etî bi kinîtî bike û dikarê nîvro û esrê bibê ser hev û dikarê mexrebe û eşayê jî bibê ser hev. Tu dixwazê nîvro bibe ser esrê, tu dixwazê esrê bêne ser nîvro. Tu dixwazê mexrebê bibe ser eşayê, tu dixwazê eşayê bêne ser mexrebê. Erê. Hevalê ya şandî. Noma Tişkûdê ez ji gundê Xelîl a. Bajarê Kerboran Mêrdînê me. Berê PUBG guneha. Ev leyîstokê telefona. Belê gelî temaşevanan bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Hevalê Îsa Xwedê ji te razî bê Xwedê Teala alîkariyê we bê. Belê xwe edaletê Xwedê ji te razî bê hûn li va weaza guhdarî bikin gelî temaşevana xêreke înşallah baş yanî moj xwe li ayet û hedîsa li weaza nesîheta guhdarî bike dîn li ser nesîhetê ava dibe. Hevalê Qadî te zehf qenc û baş kir te PUBG ji telefona xwe avêtiya belê. Belê gelî temaşevana xêra xwe vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişênin. Bila hevalê we jî pê agadar û xeberdar bibin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ew kesê ku her du wextê hînkayiyê de li mêj bike yanî li mêja esrê û li mêja sibehê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ew ê herê cennetê. Belê. Divê yek heya mandaliya pirteqana bar dike watê ku diçê malê hineka deh qase ji xwe re dideynê. Heram e guneh e. Ev malê diziyê ye. PUBG çima guneh e? Lewra tiştekî pûç û kelevaj ye zemanê meriv pê derbas dibe ji esrarê heroînê bêhtir mihû bi xwe ve girê dide. Ev gelo niha erdhej çêbûye? Ev gelo niha erdhej çêbûye? Erdhej niha çêbûye li Îzmîrê wa dire nizanim. Hevalê Osman bi borsayê ê ne nizanim îdî leyîstika ta borsayê çawa yanî niyeta te pê çi ye nizanim. Yanî çawa leyîstika borsayê? Ez wê dirê baş fêm. Ya borsa vî awayî. Divê bila perê min di banqê de bin. Gah kime zêr, gah kime zîv, gah kime dolar falan. Ev perê te nav lapê wa de bê guneh e, heram e. Ya baş mo xwe jê dûr kê. Belê, gelî temaşevanan. Divê wextê ku ebdek nexweş ket yan birekê ket, dîsa Xwedê Teala wî emelê wî yê berê jê re dinivîsênê. Yanî însanekî wextê ku li malê bû çi ji xwe re Quran dixwend, sinet dikirin, emelekî xêrê dikir, lê wextê ku êdî çû seferê nema karê bike. Yan wextê ku saxlem bû, roja ku rehet bû çi dikir? Bese gava rehet bû Rojê dizoka Quran dixwend. Ê îro nexweş ketiye nikarê bixwînê. Xwe Teala dîsa xêrê jê re dinivîsênê. Ez ê min gotibû ez ê her ro weaza bikim. Her ro ez ez ê weaza bikim li ser canî ya înê telefonê de ez ê weaza bikim. Lê îro ez î nexweş im. Min nikarîbû bikim. Xwe Teala dîsa xêrê dinivîsênê. Weke ku kirî Xwe Teala xêrê dinivîsênê. Wazî rehet ba ma min ê nekiribana. Belê, îro wazî rehet ba ma min ê wazê xwe kiribana. Lê ji ber nexweşiyê ez nikarim, xwe tane dîsa wê xêrê dinivîsênî. Yan ez birêkê de çûm ez rêwengî me ez jî dirê de me ez nikarim. Ê berê min dikir naxwe niha jî xwe teala wê xêrê dinivîsênî. Haydî di xortaniya xwe de, di rehetî û saxlemiya xwe de em ji xwe re taat û îbadet bikin, leqene gava tu nexweş ketî tu îxtiyar bûyî jî te nikaribê bikê dîsa xwe teala wê xêrê ji te re dinivîsênî. Te nikaribê bikê dîsa xwe teala wê xêrê ji te re dinivîsênî. Xwe Teala me muhafaza bike ji bela musîbeta wela wê Xwe Teala belayê mestir wê bi ser me de şênê. Em hengî ji riya Xwedê derketina û bi heramiya ve ve mijûl in. Zina di nav me de zehf e, îçkî di nav me de zehf e, qumar, faîz, rûtbûn û tazîbûn, bêedebî û bêheyayî hengî zehf e. Wê xwe tala ji xwe texlîtê bela bi ser me de şênê ev yanî ne tiştek e yanî. Wê belayê meztir jî bi ser me de bişênê. Belê pîreka ku xwe rût û tazî bike hevalê Ferhat guneha û tu jî lê mêzênê heram e guneh ji te re jî guneh û ji wê re jî guneh e. Hevalê Ebdurehman zikrê herî qenc gotibê La îlahe îllallah. Muhammed Resulullah. Yani ez bawer dikim ku ji Allah pê ve ti îlah nîne û Muhammed Resulê wî ye. Ev banqe hissey guneha herama bi kêr nayê. Yani wala ev jî bi kêr nayê. Hevalê Hesen dibê ma çi îşê te TikTokê de heye? Ava te îşê min dibînî? Îşê min min nelaştiye tembûrê, daholê û zirnê. Ez wî îşî nakim. Ava te îşê min dibînî ez ê li weaza dikim. Misliman pirsê xwe dikin ez bersiv didim. Divê ez gunehê xwe yî bihûrî zaf poşman im xwezî min nekiribane lê kur û nakim ji bîra min naçe. Ya Xwedê Teala efû kiriye yanî gava tu poşman bûyî Xwedê efû kir. Yanî ne hewceyî dî tu xwe bitirsênî. Ya Xwedê efû kiriye çiwa. Lê bila car carna di bîra min ho de bê baş e ha deqen em zanibin me çi guneh kiriye. Lê belê ew guneh efûbûyî ne ha. Wê ji xwe re zaniba ew guneh Xwedê efû kirina. Tişname. Yani gunehê mo navbera erd û ezmana tije jî kiribê, bi qasî tilopê baranê û berfê û teyrokê û qûma ber behra, tayê geyayê pelê dara, nefesê ku însan didin û distênin, a bi qasî wê qasê jî guneh hebin, gava yek bêjî ez poşman im, xwezî min ev guneh nekiribana Xwe Teala hemû efû dike. Çi mislimanekî ku darekê biçênê, çandiniyekê, dexlekê, ama tiştekî, tovekî bireşênê û şîn bidê, dar şîn bidê, ew geya, ew dexl, ew zîraet, însan jê bixwin, heywan jê bixwin, teyrik jê bixwin, ev tev jê re dibê sedeqa. Divê ma go ez î bê destmêj bim, Qur'ana go min ez bere ye ma ez karim bixwênim an na? Belê dikarê bixwênê. Yanî bê destmêj Qur'anê tevî dikarê bixwênê. Te Qur'an ez bere ye. Bê destmêj bixwêne. Yan jî bila yek ji te re veke, Qur'an wilo vekirî li wê dirê ya, destê xwe nede Qur'anê, wilo lê mêzêne û bixwêne. Çê dibe bê destmêj Qur'an tê xwendin, lê bi cenabetî û bi heyza nayê xwendin. Baş e, mirin bîra min ho bê qenc e, baş e. Lê belê mo ji xwe re zanibê ku Xwe Teala guneha hemû efû dike. Mo hêviya xwe ji rehma Xwedê qut bike ew jî guneha. Mo ji rehma Xwedê ne bêhêvî bê. Belê belê gelê temaşevana. Belê hevalê Yûsif dibê ez Şafî me zekata gidayê ez ê çilo bidim. Belê tê bidê. Yanî pere heke zekata pera bê ya baş ew e tu peretî bidê. Lê tu bê ez ê wî perê qulbên me xwarin û ez ê bidim xelkê ew jî çêdibe. Lê ya baş ew e tu peretî bidê. Ya mesela tê 5 kêlo birinc tê bidê malekê tamam ew jî baş e. Lê heqê wî te pere dabana belkî birincê wa heye. Her ji xwe re bidina heqê cêrana xwe, fatura cêrana xwe razênin. Yan şekala kurê wan nîne, han şekaleke kurê xwe bikirin. Niha birinc heye, savar heye. Lê şekala kurê wan nîne. Êdî tu wî 50 milyonî tu bidê wan heqê zikatê, hanî ji xwe re şekalekê vê zistanê qoçikî bikirin. Yanî pere bidê çêtir e yanî. Hat behsa meala wê. Yaw tamam meala Qur'anê bê destmêj dikarê rajê dijî dikarê bixwênê jî. Ew çê dibê. Di zemanê pêxember de Qebîlekek wilo hinek malbatek malawa dûrî mizgeftê bû. Ê heta dihatine mizgeftê mal dûr bû îdî bi derengî dihatin. Gotin ku em ê mala xwe êne nêzî camiyê. Em ê ji wir rabin mala xwe êne ber camiyê deqena me nêzîkî camiyê bin em bêhtir werin. Pêxember pê heseha. Pêxember ji wan re got ku ez pê hesama ku hûn bê wela mala me dûrî mizgeftê ya, ka em ê mala xwe êne nêzî camiyê. Ma wilo ya? Got erê wela ya Resûlê Xwedê me wilo niyeta. Pêxember aleyhi selatu weselam got na, got li cihê xwe bin, li cihê xwe bin, li cihê xwe bin. Lewra çiqa hûn ê dûr bin, qebzê we zêdetir ku hûn baskî camiyê ve tên, evane hemû ji we re dibine xêr. Her qebzeke ku tu baskî camiyê ve herê, Xêreke te derenceke te bilind dikin û gunehekî te efû dike. Ê wextê got werê ber camiyê de mala xwe bênê ava hindik qebzê te tê gava û qebza bavêjê ê bila dûr bê dergena qebzê te zêdetir bin xêrê te. Belê kerem kin pirsê xwe bikin. Zozan Nurullah kerem kin pirsa xwe bike ser çavan û selam. Însanekî bi cenabet bê hevalê azad mo karê xwarinê bixwê, avê bixwê. Yanî bi cenabetî bê dikarê xwarinê bixwe. Yanî pîrekeke bi cenabet bê xwarinê çêkê, hevîr bistirê, nan çêkê, a di heyza de bê xwarinê çêkê, xwarinê bixwê ne heram e yanî. Lê ya baş ew e wekî got nikare serê xwe bişwê, niha ava germ nîne, firset nîne. Ama hera yanî destmêjekê dikaribê bigire, wê destmêjê bigire. Û yan jî destê xwe û devê xwe wa bişo avekê bavêje dest û rûyê xwe û lê hê çêtir e û tu nekê jî dîsa gunehê wê nîne. Divê mana Allahümme salli ala Mana Allahümme salli ala Muhammed Ya Rabbi tu rehma xwe li ser Muhammed bike. Xwe Teala dibê Inna Allah ve melaiketu yusalluna ala nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Xwe Teala dibê Inna Allah ve melaiketu yusalluna ala nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Xwe Teala dibê Inna Allah ve melaiketu yusalluna ala nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Xuda û melaiketê xwe selawata li ser pêxember didin gelê ehlê îmanê wî jî selawata bidin. Yani wî jî bê Allahümme salli ala Muhammed. Dibê ez Qur'anê dixwênim lê ez mana wê nizanim. Xelk ji min re dibêjin wela tu mana wê nizanibê xêra wê nîne. Ma çawa ye? Ev gotin xelet e. Ev ne rast e. Tu mana wê nizanibê jî xêr e. Belê. Dibê ez nizanim li qezayê min çiqas hene ama ez çawa bikim ya tê bi texmînî yanî bi texmîna xwe yanî tu dibê çiqa qeza hene tu ji xwe re hesabekî çêke. Dibê wela hilqas ez ê bêjim 5 sal qezayê min hene. Ê bi texmînî ev çiqa tu qezayê xwe dikê wela hilqas sal yanî goro dilê te texmînî li ser rûnişt wela qeza stûn bide neman min qezayê xwe kirine tamam yanî daha ke tiştek mabê jî înşallah wê xwe teala Ji wa sinetê te tê ber qezayê de înşallah. Dibê wextan ku rojî digirin êş bi serê min dikeve, serê min têşê, êşa mîgrenê li min didê. Ma çawa bikim? Ya wextê ku zêde tu pê bêşê tu karê negirê. Tê kefaretê xwe bidê. Haka payre tu rehet bûyî tê qezayê xwe kê. Lê golo hindik bêşê nanî zira nakê. Yani tu nikarî ez ê bifitirim. Hindik têşê tu îdare bikî. Rojiya xwe bigire.